Gelek beşê wê hene, beşê geştguzariyê yanî beşê wê alî dînî hene, çandê heye. Bi giştî? Bi giştî yanî gelek beşê beşê torîz em jê dibên beşê torîzmî. An jî giştiyarî. Hinekî terfîhî heye, behrî hene yanî derdikevin û ev beşê ê vê taliyê em dibêjin ê ê ekolojî vê taliyê ev ev wilo mustelehekî derket. Di van salê talî de jêr dibêjin siyahel ekolojî ye. Bêtî xwe yanî ser terkîz dikin kesên derdikevin îhtîmamê gelekî bi ekolojî ye yanî bîa. Gelekî ser tê terkîzkirin û kesêk derdikeve ji xwe lê gerînê derdikevin wek meseleyê xabeta ye yanî ew jî şirûtê wê hene yanî gelek şert û mercê wê hene ê derdikevin bêtirî xwe de yanî me gotin bêtirî ciyê dar in daristan in yanî çiyayî heta beşêkê qismê heywan yanî heywan heywanî jî hene ew jê dibêjin siyahal ekolojî ye yanî tebîe bêtirî xwe tebîe yanî. Ew bêtirî xwe girêdayî ev siyahel ekolojiyê bêtirî girêdayî wê. Em me got mustelehekî nihê ev ev tê tê karanîn yanî nih nih tê karanîn. Em dibê yanî ew kesek derdikeve lê em dibêjin lê meselê paqijbûna cî yanî tadê pê li cî neyî. Ke ew derdikeve wê cî tade lê neyî. Ê mesele gemarê neyê xerakirin ew ciyek lê derdikeve geştguzariyê. Heta ji me ro ji me bê yanî ew ew wesailê neql evê hedîs em dêjin wek erebeyê mere kêm bike yanî ciyek lê derin derdikevin.